نتوین یەکگرتی و وەزارەتە ساغلەمیە یا سووریێ دڤان دەمێن داویدا بەڵاوبوونا نەخۆشیە کۆلێرایە لە هەژمارێک پارێزگەهên سووریێ ڕاگەهاندن و هەری داوی راپۆرتان بەحسا مرنا کەسێکی لە باژارێ جەرابلوسێ کرد بەرپرسێ نەتەوین یەکگرتی بەڵاوبوونا کۆلێرایە بە کێمبوون و پیسبوونا ئاوا چەمێ فوراتێ ڤەگرێ دەدەن حەلەب ژی یەک ji wan parêzgehanek û hejmareke kes lê mirine. Ji bo agahiyên bêhtir niha peyamnêra me Newroz reşo bi me re ye. Dem baş Newroz hejmarên dawî yên pêketî û mirinan li parêzgeha Helebê çi ne? Belê Salih ji xwe wekî te aniye ziman belavbûna vîrusa korona li parêzgehên Sûriyê hatiye bicihkirin. Ev belavbûn li gûr daneyên wezareta bi ser Wezareta Saxlamî ya bi ser rejîma Sûrî ve taniha 253 kesên ku bi vîrusa kolêrayê ketine li deverê hatine piştrast-kirin. Li kêlek wan ji kesên ku bi vîrusa korona ketine kesên ku jiyana xweşdest dane li gûr Wezareta Saxlamî ya rejîma Sûrî 23 kesin. Piraniya kesên ku bi kolêrayê ketine û li parêzgehên Sûriyê ji xwe li parêzgeha Helebê ne. Hejmara pêketiyên kolêrayê li gûr Wezareta Saxlamî ya Sûriyê li parêzgeha Helebê 108 kes derbas kiriye. Ev li gûr daneyên fermî ne. Ji xwe li aliyê din jî em heger bêjin daneyên fermî yên li Bakurê Sûrî cihê belavbûna kolêrayê daneyên Bakur û Jelatê Sûriyê ku Desteya Saxlamî ya ser bi rêveberiya Xweser îro ragihandine ku li deverên lê kolêra hatiye bicihkirin yên Bakur û Jelatê Sûriyê weke Reqa, Tebqa, Hesekê û Deyr Zor taniha 16 kesan jiyana xweşdest dane. Her wekî din ji ber ku tûşîbûna bi kolêrayê û nîşaneyên vê nexweşiyê gelekî dişibihin nexweşiyên girtinê yên vîrusî bi taybet yên ku bi eyr û mede û her wekî di rûvikan dikevin dişebin hev taniha kesên ku tê gumankirin ew tûşî kolêrayê bûne hejmara wan 3000 derbas kirine. Ji xwe ev hejmara jî meha borî li devera Şehbayê ku ji gundewarên Helebê parêzgeha Helebê ye û derbiderên Efrînî lê dimînin. Xwazim vê pirsê ve derbarê de bikim Newroz em dizanin ku parêzgeha Helebê bi giştî pala xwe dide ser ava çemê Furatê yanî ava vexwarin jê çemê Furatê dige parêzgeha Helebê û her hal di nav de jî herêmên Bakurê Helebê ku Şehba jî di nav de ye. Li wê derê xelk çi qas ditirse êdîne ku ava vexwarinê bi kar bînin vexwin yanî ew me tirsî di nav xelkê da çi qas belav bûye di derbarê vexwarina ava çemê Furatê de. Berê li gûr nexşeya pêketiyên vîrusa kolêrayê wekî ku te aniye ziman ev kesên ku pêketin li parêzgehên Sûrî û hemû deverên dibin serweriyên cuda de li aliyê Rojava û Rojhilatî çemê Firatê pêketî hene. Yek ji wan parêzgeha Helebê ku gundewarê wê da derbiderên Efrînî lê dimînin. Me tirsiya ku li derbiderên Efrînî û her wiha berpirsên Saxlamiyê yên li herêma Şehba ku derbiderên Efrînî lê dimînin ewa ku jêdera zebzeyan jêdera xwarinê jêdera avê ya deverê Helebê xwe ye parêzgeha Helebê ye. Ji ber vê me tirsiya ku ev vîrusa kolêrayê li gûr rewşa heyî pirtir bibe gelekî li cem berpirsên Saxlamiyên deverê jî û li cem xelkê jî ji ber ku devera ku lê derbiderên Efrînî lê dimînin ne tenê ku nêzî parêzgeha Helebê ye lê devereke ji ber rewşa şer hatiye rûxandin devereke ku bi nesaziya wê ya Saxlamiyê xerab û kembaxe her wekî din berpirsên Saxlamiyê wekî ku jmara ragihandine dema peywendiyê melgel wana da rojane kesên ku nîşaneyên vîrusa kolêrayê ser wan hene bi dehan derbazî qal û nexweşxaneyên deverê dibin. Baş Newroz divê derbarê de berpirsên Saxlamiyê çi pîvan danîne ji bo vê yekî ji bo rêgirtina li belavbûneke berfirehtir eger ev pirsgirêk berdewam bibe û her hal xelk neçara avê vexwe yanî nekare ne tiştekî dinî zêde ye ku bê em nekin yanî pîvan danîne Saxlamiya rêveberiya Xweser bi kêmanî ku rê li wê belavbûna wê bigire eger tu bi kurtî bersivan bidî. Derbarê vê mijarê de hişyarî hatibû dayîn û agahdarî ji bo bi taybet şaradariya ku berpirs ji ber kampên derbideran û deverên ku derbeder lê dimînin bi taybet ji bo mijara paqijiya avê peydakirina ava paqij ji bo derbideran ku yekemîn tiştê ku dibe sedema pêketî li deverê pir bibin û her wekî di rêgiriya li ber belavbûna vîrusa kolêrayê li deverê were girtin ji ber
تنشتا بگیری یا جنب بیجن تدبیرن کو برپرسن ساغلمیه را گهاندنه هشیاری ده داین جبو خلکن در بدر کو او بخوا هشیار ببن و آگاه بن لبخورنا آوا نپاک از دعوة اللي بورنتكن نوروز ام دقهن دما مكيمة نوروز رشو بيامني را مجال اكسباس بودم